Fermanderê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê dibêje ku niha serê 90% ji bajarê Kobanê di bin kontrola hêzên Kurdî de ye û di du rojên bê de Kobanê bi temamî tê rizgarkirin. Ji alî xwe ve koçberên Kobanê yên ku ji ber gef û êrîşên DAIŞ'ê reviyane û niha li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dimînin rastî zehmetiya tên û bi taybet bi hatina werzê zivistanê. Fermanderê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê Emîd Şewket Mizûrî ji malpera KDP'ê re ragihand ku şeva borî şerek giran di navbera me û çekdarên DAIŞ'ê de li derdora Kaşê Meştenûrê derket û di wî şerî de me karî taxa Îzaa ya rojhilatê bajêr bixin bin destê xwe de. Derbarê rêjeya bajarê Kobanê ya di bin destê hêzên Kurdî de, Mizûrî got, Niha nêzîkî 90 ji sedê ji bajarê Kobanê di bin destê me de ye û çekdarên DAIŞ tenê li rojhilatê başûrê Kobanê mane. Ew jî taxa bi navê Kaniya Ereban e û di nava du rojên bê de wê dawiya DAIŞ'ê li Kobanê bê û tenê wê gundên herêma Kobanê bimînin. Ji alîkî din ve û li gorî çalakvanên di nava bajarê Kobanê de ku niha şer bi giranî di navbera hêzên YPK û çekdarên DAIŞ li taxa Meştenûrê û Kaniya Ereban û Mektelê û nêzîkî dibistana Mehdesê derketiye. Her wiha çekdarên DAIŞ bi topa rojhilatê bajarê top baran dike. Lê hevdem hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi roketên Katyûşa li wan vedigerîne. Her wiha ji duh ve şer li derdora Girê Meştenûrê û bi taybet li taxa Meştenûrê berdewam e ku hêzên Kurdî hewl didin ku wê taxê bikin bin kontrola xwe de ji ber ku ew tax giring e ji bo destxistina tevahiya wî girî. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên Kurdî tevahiya çargoşeya ewlehî kiriye bin kontrola xwe de û di encama şerê ku ji duh ve di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ li bajarê Kobanê derketiye, 14 ji çekdarên DAIŞ hatine kuştin. Li ser rewşa koçberên Kobanê yên ji ber gef û êrîşên DAIŞ reviyane, li gor hin çalakvanên li Bakurê Kurdistanê dimînin ku rewşa koçberên Kobanê yên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê dimînin gelekî xirab e û bi taybet bi hatina werzê zivistanê ku niha pêwîstiya wan bi cilûberg û sotemeniyê heye. Her li gor wan çalakvana ku xelkên wî welatî koçberên Kobanê neçar dikin ku gelek kara bikin beramberî nerxekê kêm û rêjeyek mezin ji koçberên Kobanê rastî tendûtûjiyê û keysê ji aliyê xwedanên kar ve tên. Helebçe Sedûn, Ark.